Hin jin hene, bedewiya wan bûye çîrok. Ji sedan sal e tê gotin. Ev bedewî ne bi tenê ya bejn û balê ye, ya hiş û xisletê ye jî. Hewes ji wan jina yek e. Bedewiya wê bi nav û deng e û bi vê bedewiya xwe li hêrema me di bedewiyê de tarîfeke hewes. Dema ku jincanikeke bi bejn û bal û hiş û xisletê xwe bedew be, jê re dibêjin ev ji cisnê hewesê ye. Ez ê ji we re behsa nebiyeke hewesê bikim. Fîdana di bedewiyê de pîrika xwe çûye. Ne bi tenê bedewa heft gundê eşîrê, bedewa hemû heremê ye. Bejn û bala wê selvî ye. Çavên wê qehweyî, biriyên wê kevanî ne. Difnê wê zirav û nazenîn, dev û lêvên wê tênik, çena wê toptopik e. Diranên mircan diçirûsin. Gerdana qerqaş tijî xal û xet e. Dema dimeşe rêwî ji rê dimînin, disekinin û bi heweskarî lê dinêrin. Fîdan qîza xama ye. Çavên hemû xortan lê ye. Xazgîniya serî dane li ser hev. Lê çavê Fîdanê tu kesî nabîne. Ew û Emerîk dilketiyê hevdu yên heft salan e. Emerîk jî ji Fîdanê ne kêmtir e. Ew jî xortekî bi dest û pê ye, camêr e, eshabê mêra ye. Her du jî Layiqê hevdu ne. Dîn û har in ji ser hev. Emerîk ji xazgîniya dişîne ji Fîdanê re. Haja malbatan ji dilê wan heye û ew jî ji şixulê xêrê re erê dibêjin û wan dergîstî dikin. Hêj çend meh e ku ji hev re meriftayê danîne, her du malbat ji bo parçeyek erd pev diçin û di pevçûnê de serê bavê Emerîkê tê şikestin. Navbera her du malbatan xerab dibe. Xêrxwaz dikevin navçîtiyê, dixwazin herb û malbatan hev bînin. Lê mala bavê Emerîkê nayê rê û ser bûka xwe de jî naçin nayên. Pir jî mala bavê ye. Bûk dimîne di derya de. Ji ber wê rewşê Emerîk û Fîdan pir bi ber xwe dikevin. Lê bêfeyde ye. Ji destê wan tu tiştek nayê. Di ser bûyerê re sal dewr dibe, rojekê xeberek belav dibe. Dibêjin mala bavê Emerîkê ew ji gundê jêrîn zewicandine. Hem jî ji malbata xwîndarê mala bavê Fîdanê. Mala bavê Fîdanê ji ser vê xeberê gustîlka Emerîkê şûn ve dişînin. Ruhê Fîdanê jî pê re. Fîdan ji xemgîniyê nexweşiya zerika reş dikeve û roj bi roj dihele. Ne bejn û bala Selvî dimîne ne jî Çav û biriyên bedew. Xebera ku di navberê de tê û dibêjin Emerîk bê dil bi zorê dergîstî kirine jî kela dilê Fîdanê danaxe. Li esreke kûr bi selayê bi tevî hemû gundiyan Emerîk jî dibîse xebera reş. Dibêjin ku miriye. Fîdana bextreş. Hêj fîdan neşuştine, nedane erdê sar, sela cardin tê xwendin. Vê carê jî dibêjin Emerîkê xwe bi dar da kiriye. Li wê roja reş di goristana gund de du gor tên kolandin. Yek li jora goristanê, yek li jêra goristanê. Her du hezkiriya li heman rojê, li heman goristanê. Bi tev û bi dûrî hev dispêrin axa sar.